Ez Emerê Ehmedî Lewend, Kampa Maxmûr, ji here heta bi Îmralî silavî min serok re heye, ji hefs û zindanan re heye, ên serî çiyan re heye. Yên van açlik girêvî li ber xwe didin. Ez mamî Ehsan Emer Ehsan Ehmed û em gelek silava çû havalîn wir re yên hefs û zindanan re, yê Leyla re, Nasir Yavuz re em silava ji wan hemiya re didin. Gelek silavî min ji hewa hemiya re heye. Em çalakiyên hewa bîr tênîn, em tu cara ji bîr nakîn, em tu cara ji doza hewa nazivirîn, em heta dawê li pişt doza heweyîn, em serkeftinê ji hewa re hemiya dixwazîn. Înşallah înşallah serkeftin ya heweya. Em gelek pê têşîn lê bes çi bikîn dijminî ma gelek zor û zordarî ya û ev tiştê hatiye xwestin lazim em kor bînîn. Em ti ox û doz û welatê bê şehîd bê şervan kes serê xwe neçe Heta serkeftinê. Em mecbûrîn şehîda bidîn, em mecbûrî nexweşî bivînîn, em mecbûrî lociya ti bivînîn, em mecbûrî talan biçîn, hemî tişte em mecbûrîn li ber xwe bidîn. Em gelek silavaş Ehsan re dixwaze ez mamê Ehsan im û Ehsan ketiya Di şêr de çend ciho birîndar bûya, gelek silavî mij te re heye. Ew hevalî li ber xwe didin eve 140 roj e ji ber xwe didin, eve ço nêzîkî 200 roj e li ber xwe didin. Gelek silavî min li hewa hemiya heye. Em ti cara ji biz doza hewa nazivirîn, ev le île serkeftin yo maya, înşallah înşallah serkeftin dê her yo ma bit. Bila mihev peş doza xwe vet, bila mihev rêge seferazî vet, rêzeke serkeftini vet. Rojekî ne nexel bijitin nelet lê vet ew riya tu tê de çûyî. Kes vir riyê kes nekore bêje tu rêgê xeletî. Kes nekorit. Kes nekorit bêje tu rêgê xeletî de. Kes nekore bêje te xwin û biroy xwe mehtiya. Kes nekore bêje te ser te tiştek dî ji bêjit. Rewşa te ya dawî em gelek pê têşîn, em gelek pê nexweşîn û gelek silavî min li hewa heye. Em dizanîn rewşa te gelek giranî jew silavî min gelek li te heye. Li te hovalîn te. Ewîn pekve çûyîn rojiya mirinê çûyîn. Bes tiştik destî ma ve bê te nînin îllehîkî pişta du em sozê didîn em ti coriş bes doza hewe ne em her dev doza hewe vîn. Em banî dikîn dewletî navnetewî em banî dikîn Amerîka em banî dikîn dewletîn evîn dibêjin em însan heqlerîn em banî dikîn wan dewleta em ricayê jê dikîn vi tiştê bipirsin em banî dikîn Ev e heq û hiqûqekî însaniyetî ye, ev e heq û hiqûqekî mirovatî ye. Hûn dibên em dewletekî heqûqî, hûn dibên em dewletekî demokratî, hûn dibên em dewletekî niza çawanî. Bi konê heq û hiqûqê hewa li ku ye? Hûn konê heq û hiqûq hûn ji ku dibînin? Ev e 200 ket roja însanê li ber mirinê xwîn tovêjit hês însanekî dewletekî tunê negotiya Negotiye wellay hema açlik grevigî jî heye ev însan heqlerî hûn ji ku tînin ku însan heqlerî ya hewa konê demokrasî ya hewa konê welatparêzî ya hewa konê ev zarokî 10-15 salî bikevit açlik grevê 103 50 rojan 103 rojan 180 rojan bikevit açlik grevê hêj însanek demokrat wijdan heq û hiqûq konê hûn ji ku tînin hûn dibin em Welatê em heq û hiqûqê dê însan a. Em ji malbatekî ji Kampa Mexmûr mirovê wan în, em piştgirî didê wan, em jî li here her roj çalakiya deyn, em jî diçin cihê açlik girêvê, em jî piştgirî heta dawî piştgirî didên hewa, em gelek silav û serkeftinê ji hewe re dixwazîn, înşallah înşallah serkeftin ya hewa be.